Eyna Îs nakeve mantiqa Amînê. Ew mesahetê mantiqa Amînê ku wek dewleta Tirk hed dikirî nakeve kî. Yanî ferqa xwe du kîlo sê kîlometr derdikeve jê re. Bi xwe riya Enfor riyekî ew rolekî xwe yî pir stratejî heye. Rolekî stratejî heke tu dibêjî di navberê em bêjin xetên duwelî digire. Em bêjin di navberê Heleb û Latiqê û Başûr de yanî riyekî stratejî ye di vê derê de. Ew ya jî heye em bêjin him bi xwe zibe êrîşkirin xeta Enfor bigire, di du wek stratejî wek Eyne Îs merkeza me a Bakurê Rojhilatê Sûriye di du ye. Bi xwe yanî vaya bar yanî barekî xwe yê Eyne Îs bi xwe wek cî xwe yê stratejî barekî xwe giran ji rêveberiya xweser Bakurê Rojhilatê Sûriyê re heye ji îdara Bakurê Rojhilatê Sûriyê re. Dervayî wê jî bi xwe ew ê bixwazibe di vir de bixwazibe di navberê menatiqa de bigire, em bêjin navberê Kobanê de, Minbicê de û Cizîrê de, mintiqa Cizîrê de bixwazibe qut bike. Vaya ye. Hîcar vaya tenê di vir de nasekine jî. Yanî ew ya hedefa xwe esasî çi ye ku îro Eyne Îs kir wê pişt re derbasî em bêjin Kobanê bê, pişt re derbasî vî halî Til Temir bibe. Yanî hey siyaseta dewleta Tirk berdewam e, êrîşkirinê xwe de berdewam e, ti carî di vê derê de nasekine. Li hember ve jî sekinandinên em bêjin bê rol yanî bê bê gotin bê bê mewqif ji dewletên em bêjin navnetewî de vaya jî bi xwe tam heya niha rolek dayî wana ye ku vê êrîşê bikin. Hîro êrîşên ku tê kirin dixwazin berî her tiştî wa gundana yan bajêr vala bikin. Tabî milet yanî ji bo parastina xwe jî milet jê derdikeve. Ew qasa zirar li milet hate kirin. Halî madî de dibe, halî cesedî de dibe, zirar hate kirin, milet jê derdikeve. Vaya dîne çi? Dîne hîn şer'îyetekî û rehetbûnekî bide wan ku ewna êrîşekî xwe bidine berdewam kirin. Yanî zaten esasen ji ev kesên murtezîqe bi dewleta Tirk de girêdayî û dewleta Tirk bi xwe jê re ferq nake milet. Yanî ha mirine ha mane, hatine kuştine nehatine kuştine ji wan re ferq nake. Lê her va êrîşa berdewam e. Em dizanin yanî heta roja hîro jî û wê berdewam jî bike ye. Dewleta Tirk êrîşên xwe nade nasandin, nade sekinandin. Heta niha roja hîro zehmetên û em bêjin êşên ku miletê me, gelê me tê re derbas dibe, çi li serê konê dibe, çi li Girê Spî dibe, çi li Efrînê dibe, rojane ew qasa însan têne wandakirin, ew qasa jin têne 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 revandin, mesîrê wan însanan e, ew qasa însan mecbûr in. Heya niha bi bi sedan bi hezaran însan li Efrînê bi taybet e yanî wandayî ne. Êrîşkirin hîn berdewam e, taybet li Efrînê jî heta roja îro yanî êrîşkirinên wan a cûr bi cûr hene ne ku ino hatine sekinandine qediya. Yanî çiqasa menatiq, çiqasa mentiqeyê me yên em bêjin Rojava boş bibin, mentiqeyê taybet ê Rêveberiya Xweser di bin sîwana Rêveberiya Xweser de çiqasa boş bibin ew qasa Fayda xwe li dewleta siyaseta dewleta Tirk Tirk heye. Esasen dewleta Tirk bi xwe yanî hesabekî xwe yê mezin li hember mecalisên me îradeyên gel heyî heye. Hesabekî xwe ji ber va îrada siba we derbasî Bakurê Kurdistanê bibe ye, Başûrê Kurdistanê bibe ye, îradakî serbixwe. Ewana naxwazin tecrûba yanî belkî aşkere jî gotin dewleta Tirk. Ew tecrûba ku li Bakur Başûrê Kurdistanê hatî çêkirin Hatî çêkirin, hatî avakirin, em nê li ti carî bê avakirin, yanî dereke dîn bê avakirin. Şaşîtiya ku me li wê derê kirî em nê li ti carî dereke dînê bê avakirin. Boye jî dikeve çi xizmetî mesleha yanî dijî xizme mesleheyê wan e siyasî. Boye bi êrişên heyî jî re ferq nake niha dewleta Tirk. Ew qasa em bêjin aborî halê îqtîsadî de dike girêkê ye jî lê li hember vê aborî jî belkî çi qasa deyndar jî bê jê re ferq nake. Dewletên derve bi xwe hesabûnekî Êdî çi siyaset ortê wana de heye, bi çi tiştên navxweyî navberê wana de heye, ew ne jî hesabûnekî ji dewleta Tirk wek heye yanî. Ke tu dikaribê bêjî bi çi, bi ecnebî xwe meselen derbasî ew qisa tu dikarî çav xwe re binêrî yanî li Ewropa ew qisa kesên xwe hene. Hîro di bin navê di bin navê em bêjin di bin navê camiya de, di bin navê îslamiyetê de bi şîarekî bi gotine dibêje tesîrê xwe ew qisa li devdorê xwe li herêmê dike. Ji ber ku herêm bi xwe Herêm bi xwe çi ye? Herêm bi xwe herêmekî îslamî ye. Ji wekê jî tesîra xwe pir mubaşer li îradê gel dike, li em bêjin manewê wan dike, li girêdanbûnê wan dike bi xîtabê sî, xîtabê îslamî yê misilmantî ku nêzik dibe. Yanî em dikarin bêjin taybet em ku Sûriyê dest bigirin şerekî îro li Sûriyê tê meşandin. Kê tu bêjî şerekî sinnî û şerekî şîî ye. Di navberê em bêjin dewleta em bêjin Îranê de hêzê Îranî de û hêzên Tirkî de di vana de. Vana va hêzana kîjana bi ser bikeve ew yekê bibe muheymine ê di hindir em bêjin hindir herêmê de êrişekî vî rengî tê kirine. Belkî ew qasa ku niha tu vegere bipirse ji şarên kurdî ji şarên erebî tu bipirse. Em xwe belkî rastî va tiştana tên. Heya niha kesî nizanibû ku ino yanî wela va kurd e, va ereb e, va sinnî ye, va nizam ji kîjan taîfê ye, va nizam çi ye. Heya niha kesî pir kesa nizam. Di şoreşa Sûrê de ku dest pê kir pir kes bi va tiştana hesiya. Bi va tiştana ji bo çi pê hesiya? Ji ber ku siyaset li ser hate kirin. Her kesî xwest di meslehê xwe yê şexsî de, meslehê xwe yê em bêjin hizbî de bide meşandin. Şerê herî mezin taybet hundir de tê meşandin e. Yanî li hember vî şerê taybet e ku tê meşandin, em çiqas li hember vî tiştî hişyar in? Hişyarbûnê me, em ne hişyar in ji ber ku em ne di vê ferqê de. Me nizanibû, şer'a me nizanibû, kesî nizanibû hey mubaşer dî ku ketinekî ye, wela va kesekî ji vê taîfê ye, va kesekî ji vî mukewînî ye. Hîşt her kes li hember hev êrîşekî bi xwe êrîşekî bidine jiyankirin. Êrîşekî hindir zatî bi xwe jî bi hindir zatî bi xwe çêbibe vaya ye. Belkî bi hişyarbûnê me, bi nîqaşkirinan, bi hindek tiştan aşkerekirinê va tiştana pir kes dikevine ferqê, ferqê van tiştana. Lê ne her kes vê ferqê de ye. Min got yanî ji ber ku mentiqe bi xwe mulaîm e ji xîtabatên em bêjin îslamî re, îslamiyê muteterif re ku tesîrê bide kirin vaya jî heye. Şerekî pir zirav tê kirine li hember vî tiştî di naberê em got êrîşkirina sinnî û şîî de.